Saet xweş. Belê temaşevanên ezîz îca em ê derbasî beşa xwe ya duyemîn bibin. Di vê beşê de jî Yunus Uygar, mamosta Yunus Uygar ê bibe mêvanên me. Weke wî jî dizanin sibê 20 milyon xwendekar wê dest bi mektebê bike. Îca ji bo motîvasyona wan, ji bo perwerdehiya wan divê çi were kirin? Ji bo ku xwendekar û zarok zûtir hînî mektebê bibin piştî tatîlê em bêjin em ê çi bikin, em ê çawa tev bigerin, em ê ji mamosteyê xwe bipirsin. Kerem kin. Li gorî Wezareta Perwerdeyê îro betlaneya 15 rojan diqede. Sibe zêdeyî 20 milyon xwendekarî wê dest bi serdema nû bike. Piştî betlaneyê xwendekarên bala wan ji ser dersê belav bûye wê çawa dîsa hişê xwe bînê ser dersan. Xwendekarên serdema pêşî karneya wan ne baş bû di serdema nû de divê çi bikin? Ji bo xwendekar dersên xwe baştir fêm bikin divê rê û rêbazeke çawa bimeşînin? Ji bo serkeftina zarokan rêbaza ciza û xelatê bi kêr tê an na? Ji bo xwendekar spartekên xwe baş çêbikin divê bibin berpirsyariyeke çawa ye? Xwendekar an jî zarok wê çawa bibin xwedî berpirsyarî? Di qezenckirina vê berpirsyariyê de rola mamosteya an jî dê û bav û malbatê çi ye? Xwendekarên ji ber azmûnan dikevin metirsiyê divê çi bikin? Bersiva van pirsan û agahiyên hîn zêdetir bi bernameya dawiya heftê bi mêvanên pispor tên ser ekrana we. Belê mamoste, nivîskar Yunus Uygar hûn bi xêr hatin, ser sera ser çava re hatin. Hûn çawa ne baş in mamoste? Ez jî baş im, me zû de hevdu nedîtibû. Dîsa mekteb vebû, me got me ka van ki mamosteyê xwe bikin. Sax bin. Çawa diçe mamoste? Nîskê mehek du mehe me hev nedît. Belê. Pîşiya betlanê me hev dîtibû. Evet. Hûn çanin baş in înşallah. Wala em jî baş in mamoste weke tu dizanî. Em bernameyê xwe çêdikin cûr bi cûr mêvanan. Em dikin mêvanê xwe cûr bi cûr mijaran em dewam dikin xweş derbas dibe jiyan. Gelek spas dikim. Îca mamoste sibê 20 milyon xwendekar dîsa wê vegere mektebê. Na bawer dikim hûn pir kêfxweş in. Hûn ê dîsa dest bi. Em kêfxweş in zarok kêfxweş in em zaroka bipirsin. Hûn kêfxweş in lê bawer dikim. Na dê û bav bawer dikim pir kêfxweş in. Kêfxweş in ew 15 nîskê 20 roje zarok malê de ne. Zarok di malê de ne. Ew enerjiya xwe ew quweta xwe hemû dine zaroka de. Êdî ew jî hes dikin ku zarok herne dibistanê de. İnşallah na enerjiya xwe baş avêtibin ne wisa? İnşallah ku enerjiya xwe neavêjin tên dibistanê enerjiya xwe davêjin. Ji bo yani zarok her tim ser serê me ser çavê me yani pêvajoya me pêşeroja me ne pêşeroja me ne. Ji bo wî em kêfxweş in. Em kêfxweş in zarok jî înşallah wî kêfxweş bin. İnşallah silametî dest pê bike mamoste. Îca em bêjin piştî betlaneyê piştî tatîlê Zarok piçkî ewk dibin. Dema ku dest bi mektebê dikin, naxwazin herin mektebê, naxwazin dersên xwe çêkin, motîvasyona wan pir kêm dibe bi rastî. Xebera wan e jî yanî piştî 15 roj, 15 roj here bigere, her tiştî kirin, hevalê xwe re geriyan, çûn tatîlan, bi malbata xwe re wextê xwe derbas kirin. Îca were dîsa serê sibê zû rabe, Dersê xwe çeke here mektebê êvarî were malê. Zehmet e bi rastî yani ez xwe têdixim şûna wan heqeten jî lê gerek çêkin. Yani ev jî ji bo pêşeroja wan, ji bo perwerdehiya wan hewce ye. Îca hûn wek mamoste hûn ê çi bêjin ji me re ji bo motîvasyona wan zêde be ê ku dersê wan jî ne baş hatibin di karneya wan de hin dersê wan ez bêjim. Em ê çi bikin? Pêvajoyeke çawa me derbas bikin? Îro min wexta ez nehatime bernameyê de min du sê mijar hişê xwe de min belî kir. Mijarek ew e motîvasyon. Min got ez hinekî lazim e hewce ye ku ez hinekî ser motîvasyonê biaxivim. Mijarek jî min got qarne ez li ser qarnê jî hinekî biaxivim. Tabî bi îzna Ayşegül xanimê min got ku pirsê bêje. Yanî Zarok pîşiya tetîlê yanî tetîlê de ça dibe, betlanê de ça dibe demeke rehet, demeke rehet e. Demeke rehet e ji bo wî zarok ça dike duzena xwe xirab dike. Yanî duzena xewa xwe xirab dike, duzena xebata dersa xwe xirab dike, rûtinê xwe xirab dike em bêjin. Yanî jiyana xwe ya rojane xirab dike. Yanî bona duzena xwe dîsa bigire, dîsa duzenekî de, dîsîplînekî de bixebite wê çake. Yek. Yekemîn wê duzena xewa xwe dîsa rast bike. Xew pir girîng e ne wisa? Xew girîng e. Yanî betlanê de zarok ça dike? Betlanê de zarok saeta xewa wî heşt be neh be dê bav jî tabî îzin didê de dibêje tişte nabe sibe sibê Dibe 11 12. Dibe 11 12 yek dirêj dibe yanî yanî nifşê lîseyê hine hine hetanî yek duduya ranazên. Yanî duzena xewê betlanê de ku dê bav rehet dihêle wê ew dîsîplîna xirab dibe. Yanî pîşiya betlanê ku du roj ma sê roj ma êdî ku betlan xilas be, tetîla wana xilas be dê bavê wana wê eynî ew duzena pîşiya beriya betlanê çi be, tetilê çi be wê disa wî duzenê ew bike. Îro Roja yekşem e, sibê dibistan bi xêr û xweşî dest pê dikin. Roja înê, roja înê mesela îna ku duh napêr, roja înê wê dê bav wê bêje saet neha da, deha da bikeve nava ciyê xwe da razê. Çima pîşiya beriya ku me dibistan venebe ew duzena wî du roj sê roja da anca dîsa dikeve dîsîplînekî da. Wê xewa duzena xewa xwe rastke yek. Ya didin ya du rûtîna xebata wî heye. Mesela zarok ça dike wexta ku dibistan hebe zarok dersa wî Matematîk be, roja yekşem matematîk dixebite, zanistî dixebite, roja duşem ziman dixebite, dersa tirkî dixebite, dersa îngilîzî dixebite, çi be yanî ew programa wî, ew bernama wî çi be, li gorî programa xwe bernama xwe dixebite. Tetîlê de, betlanê de ça dike? Ew zarok rehet, zemaneke rehet e, demeke rehet e, ew jî xirab dike. Bona wî ça dibe? Zarok Pîşiya dîsa betlan ku xilas nebe, du roj, sê roja, çar roja pîşê de dê bavê wana wê ew ê rûtîna wî, ew ê xebata wî wê dîsa rast bike. Ew roja çi dixebite? Ew roja ku matematîk dixebite, ku zanistî dixebite, ku ziman dixebite, çar ders nebe jî bira du dersa bixebite. Bira dersekî bixebite. Hîdî hîdî wê xwe germ bike. Yanî Bona dilsar neçe dibistanê. Ji nişka ve meriv nikare zorê bike ne wisa zorê bide zarokan. Ew jî bêtir zarok ewk dibin. Xemgîn dibin, naxwazin. Motivasyonan bêtir kêm dibe, zûtir kêm dibe ez bêjim yanî. Tabii. Dilsar dibe. Yanî dibistanê dilsar dibe. Çimkî demeke rehet dane. Hetanî yekî danzda ranezaye. Rojekî ders xebitiye, rojekî nexebitiye. Ev ça dike? Zarokê dûrê wan dersa dûrê dibistanê dixe, dilsar dibe. Bona wî wê ew zaroka duzena xewa xwe, duzena xebata dersê xwe wê du sê roj pîşiyê da îdî hîdî hîdî weka berê pîşiya pîşiya betlanê ça be wê hîdî hîdî eynî were wê duzenê da. Ya sê ekran. Yanî Em her tim dibêjin yanî înşallah. Tu jî zer ser ekran disenî, ser înternetê disenî, sanal medya disenî. Yanî zarok wexta ku dibistan hebû ça dikir belkî saetekî zemanê xwe be ekran derbas dikir. Belkî du saeta. Ama rojê tetîla de ça dibe dê bav malbat jî êdî ku rehet e dibêje tişte nabe zarok bira be ekran sê çar saeta jî derbas ke tişte nabe rehet berdaye yanî ew duzena wî dîsîplîna wî xirab kiriye. Wê vê zemanê vê demê wê kêm ke. Ekran bîne nîskê saetekî saetekî zêdetir nebe bira bira zef zef du saet be. Ew jî dibine kontrola dê û bav de be ne wisa her tiştî nikarin temaşe bikin Tabii zarok jî. em, em tiştekî ha jî bîr dikin mesela vira da yanî dê bavê her kesî mamoste nine. Mesela ez xanima min em mamoste ne wexta ku dibistan dikevine tetilê betlanê de zarok jî Zarok yani keçikeke me heye ew ew jî dikeve tetilê. Em tev dikevine tetilê de. Em tev malê ne, tev diçine dibistanê. Ama gelek wisanên in, gelek tişa dê. Dê bav memûr e, dê bav karmend e ciyekî dinê de dixebite yanî tetîla wî tune. Hine cara zarokê gelek malbat zaroka xwe dema tetîlê de dema betlanê de malê tenê dinihêre. Ku malê tenê dihêle ça dibe ew zarok zemanê xwe dema xwe sedî not be ekran derbas dike. Bona wî dê bav wê evî teqîb ke. Yanî Yek jî tiştekî wiha heye êdî pispor ewî jî dibêje dibêje gelek pispor dibêjin ew dema ku be ekran derbas kiriye dikin êdî em nikarin zêde kêm bikin. Mesela tu zarokekî nikarî bêjî telefona bêrîka te êdî ez name destê te tu carî tu nikarî evî bikarînî. Qebûl nakin zarok. Qebûl nake. Hayatê de qebûl nake. Qebûl nake. Yani înternetê em bêjin em nikarin dûrê zarokê xin. Yanî televîzyonê em nikarin zêde dûr xin. Pispor çi dibêjin? Dibêjin evê dema ku hûn nikarin kurt bikin, hûn ê demeke bê bi adan derbas bikin. Yanî em çi çi dibêjin bi tirkî dibêjin verimli süre. Yanî demeke bi adan wê derbas bike. Çawa bike mesela zarok wexta ku şîvê dixwe, xwarina xwe dixwe, ekran vekiriye. Zarok hem ekran temaşe dike hem xwarina xwe dixwe. Ewa ekranê de çi heye hûn ê wê bihêrin. Bala xwe hûn ê bi newra de dibijin. Îro TRT de çi heye? TRT çocuk heye. Belê. TRT EBA heye. TRT okul heye. Wexta ku zarok şîva xwe dixwe, firavina xwe dixwe an jî taştiya xwe dixwe TRT çocuk vekin. TRT EBA veke. TRT okul veke. Lê hin pispor jî mamosta veya tavsiye nakin. Çima? Dibêjin dema zarokek bi televizyonê bi ekranê tiştekî bixwe ji wê xwarinê dibe tiştekî fam nake. Rast e. Yanî zarok nizane çi dixwe. Nizane ku têr bûye an têr nebûye. Rast e. Ama zarok em çi bikin jî em dûrê ekran naxin. Belê wê em nikarin qedexe bikin. Em karin sînorê dênin. Yani rojê te jî te got ya yani li gorî emrê wan em bêjin. Tabii. Zarokekî çar salî ji xwe em nikarin du saet sê saet li ber televizyonê an jî em nikarin telefonê bidin destê wan. Li gorî emrê wan karin em sînor dênin. Yani rojê nîv saet, saatek. Yani qedexekirin jî qedexekirin jî çare nîne êdî. Ne çare. Yani çima êdî em hemû jiyana me hemû nava ekran da dane. Yani em ê çakin wê wê demê em çiqa bi adan Çiqa bi yanî çiqa demeke bi kêrhatî derbas kin bona zarokê hewqas rind e. Ez jî mesela ser vîdeoya gelek em sêr dikim mesela ewa mesela zarok kêjan wan mesela hinek vîdeo hene mesela û kanal hene youtube hene zarok kêjan ew bûye kêjan kanalê re abone bûye çi teqîb dike. Mecbûr e dê bav ew ê teqîb ke yanî. Ku teqîb neke nabe. Yanî bona wê zarok em nikarin zarokê yanî qedexe bikin her tiştî ve dûr bihêlin. Û ji xwe êdî gelek zarok li ser înternetê li ser medyaya civakî cana te got ya ê okul heye ê ba heye li ser wan jî dersê xwe çêdikin. Cana hûn jî parve dikin mamoste li ser WhatsAppê hûn mesela bawer dikim wextek amade dikin di wî wextê de her kes her xwendekar Dersên xwe çê dike. Ew jî rastî bala min dikişêne caneke hûn jî. Ewa projeyeke me ye. Ew projeyeke çawa ye? Yanî ez min bi xwe dibistana xwe de bi xwe çêkiriye. Ez dibistanê de rêveberê dibistanê me, midûrê dibistanê me. Min ser înternetê merkezek çêkir. Yanî bi tirkî dibêjin ölçme değerlendirme merkezi. Yanî pîvandin û nirxandin merkeza nevanda pîvandin û nirxandinê. Pêşiya wê ezmûnê em ça dikin? Em dibêjine mamostê xwe de, mamostê me pirs hazir dikin, amade dikin li gorê polê xwe, li gorê sinifê xwe. Piştî wî em ser wê navenda xwe, sîta xwe, navenda xwe em wan pirsa parve dikin. Zarok navbera du saeta de wan pirsa xulas dikin. Lê li malê çêdikin ne? Malê çêdikin. Li mala xwe çêdikin. Tabî. Wira de armanca me çi bû? Armanca me ew bû, me got em zarokê madem dûrê ekran nikarin dûr dûrxin, em ê çakin em ê ekran mehekî de belkî du saet be jî em wisa bi adan bi kêrhatî derbas kin, ew jî me re karekî baş e. Me wisa nihêrî yanî bi wê nêrînê me çêkir. Zarok mesela evî bîr dike. Hine cara destê zarokê de mesela telefon heye, telefona berikê heye. Tê tiştekî dibêje mesela ez çi bêjim? Dibêje serbajarê Venezuelayê çi ye mamoste? Yani nizane ew ê ku bikeve wê ewkê da telefonê da binivîse nava sê çar saniya da wê bersiva wê pirsa xwe hilde. Yani wira da mantiqeke çi heye? Mantiq dibêje ev telefon bona çi? Bona lîstikê. Bona sosyal medyayê başka bona tiştekî em nikarim Tiştan temaşe bikim fîlman, rêzefîlman, xêzefîlman yani bi awayî dewam dikin. Mantiq wisa rûniştiye. Em jî yani armanca me wira çi ye wê projede em dibêjin yani em dikarin vê telefonê vê telefona berikê em înternetê em bi zemanekî kêrhatî jî derbas kin. Wisa jî yani armanca me ew e. Yek jî Vira da mesela em pirsa me serî da zarok çima hişê wana dûrê dersa dikeve pişt pîşiya piştê betlanê têkiliyê xwe qut dikin. Yani têkiliyê xwe çi va qut dikin? Zarok gelek zarok hevalê wî dibistanê hene Ku wexta dibistan dikeve betlanê de ew têkiliyê xwe jî ragihandina xwe jî êdî wana re qut dike. Wana re xeber nade naaxife. Lewra çima zîhna wî de hişî wî de çi he wexta ku ew hevalê xwe yê polê re xeber de, hevalê xwe yê sinifê re, hevalê xwe yê dibistanê re xeber de ders tê bîra wî de. Dibistan tê bîra wî de. Gelek zarok bi bi vî hişmendî dûrê hevalê xwe dikevin. Têkiliyê xwe hevalê xwe yê dibistanê de dibistanê re hewce ku qut nekin. Ku hevalê wî dibistanê hevalê wî sinifê va têkiliyê xwe xurt bike ça dibe malê wana nîzik bin jî diçin tev dikarin ders bixebtin. Tev dikarin pirtûk bixwînin. Yanî gelek zarok ku dibistan dikeve betlanê de ew na jî têkiliyê xwe hildine betlanê. Yani ew jî ew dikin. Mamosta li gorî min ne piştî betlanê yani beriye betlanê piştî betlanê fark nake. Cana zarokan dibînim ku dersa xwe çêdikin. Yani rûpeleke an jî du rûpel ez bêjim yani dersa wan ne pir e jî sê saeta çar saeta li ser masê rûdinên heta ku dersa xwe ödeva xwe xelas dikin. Diya wan, bavê wan çend car dibêjin dersa xwe xelas bike, dersa xwe çêke. Lê piştî ku ji mektebê tên zarok naxwazin dersê çêkin. Yani cana hin hevalê min hene yan zarokê wan hene heta nîvê şevê cana ödevan çêdikin. Dersan li ser dersê rûniştîne ji bo ku dersê wan xelas nebûye. Naxwazin çêkin. Yani em berê ne wilo bûn yani me dersê xwe çêdikir. Wextê em dihatin malê ewilî em me dersê xwe çêdikir. Got bera dersê me ödevê me xelas bî ji bo em rehetî Em televîzyonê binerin, em bavê xwe re, diya xwe re wextê xwe derbas bikin. Lê zarokê anika yanî hişmendiyek li serê wan e nizam di fikra fikra wan heye dibêjin em ödevê jî çênekin dibe. Yanî ya mesela fikreka me wilo tune wisa tune bû yanî ders gelek batana çêkirin li ê wan yanî tedkevin nîqaşê dê bavê xwe. Naxwazim çêkim. Mesela te ders çênekira wê çaviya? Disiplîn hebû di mektebê de yani di diya bavê min nedihişt. Mesela ew e otorîta otorîta dibistanê xilas bûye. Otorîta mamosta xilas bûye. Yan di polekê de bifikre mamoste her kes odeva xwe çêkî ku yek çênekî ew meselake mezin bû hînga yan di heyama me de ez bêjim. Heyama we de dîsîplîna dibistanê hebû zêde bû. Heqê dibistanê zêde bû. Heqê mamoste zêde bû. Otorîta wî zêde bû. Çav kirin ew otorîte êdî yanî sosyolojiya me jî êdî civata me jî civaka me jî ku biguherî ew otorîte nava wê civakê de xilas bû. Yanî îro ku dê bav mesela zarokek qet tiştekî neke jî ku mamoste du cara şikat bike, du cara derheqê vê mijarê de ku bixwaze Dê bavî re xeber de biaxife. Hine dê bav hine tabî evî qebûl dikin dibêje zaroka me na yanî dersê xwe çênake naxebite. Lê hine dê bav jî hine tu du cara şîkat kî cara sisiya gilî gazinê xwe bikî qebûl nake. Dibêje zêde se zaroka min neçe. Psikolojiya wan xerab dibe. Psikolojiya wî tu xerab dikî. Yani psikolojiya heyama we de heyama me de psikolojiya me jî hebû. Yanî psîkolojiya me xirab dibû nizam. Xirab nedibû. Hewqas zû xirab nedibû nizam yanî psîkolojî zû xirab dibe. Zarokê niha hassas in sankî piçkî ne wisa ne? Hassas in me em hinekî em se desta digirin yanî em dibêjin yanî zarok berê jimara zaroka jî mala malbatekî de zêde bû. Yanî kêjan malbat me dinê dêna xwe dê de şeş heft zarok hebû malbatê de. Ji bo ew zaroka xwe bi xwe otokontrol dikir. Yanî ama îdî malbatê niha yê nûjen de yê modern de em bêjin zarok yek e zev zev du ye sê be em dibêjin ya sê zarûyî hene gelek zarûyî hene. Zanî mamosta dibêjin em ber niha me digot zarok e ya tişt nabe. Em ba zarokan her tiştî em diaxivîn. Me digot ji xwe zaroka fam nake. Lê di vê heyamê de dibêjin zarok jî weke mirovek e. Weke mezinan li wan binerin. Lê cana em veya pir zêde dikin. Bi rastî erê zarok jî mirovek e. Lê zarok e dîsa jî. Yani însanê dora xwe dinerim cana hevalê min hene, xizmê min hene, mervê me hene. Erê zarok e ji bîr dikin ku li hemberî wan zarokek heye. Weke mezinan tev digerin. Yanî zarok jî hînga dibêne qey ez mirovekî pir mezin im, ew jî wî çavî li xwe dinere, hereketê wan diguhere. Yanî zarokê heşt salî dinerim cana, oxtê hesabê wan tê weke 20 salî tev digerin, hereketa dikin. Li oxtê hesabê wan nayê weke zarokekî pênc salî tev digerin. Yanî heqîqeten jî zarokê anaka pir biaqil in. Yanî ev jî bawer dikim piçkî sûcê me jî li ser vê mesele heye. Erê zarok jî mirovek e. Em dîqat bikin. Xeberdanê xwe bi her awayî li ba wan hereketê xwe li dîsa jî zarok in veya jî ji bîr nekin. Yan zarok yanî em hine tişta zarokeke pênc salî be şeş salî be jî em hine tişta em wî dipirsin, wê zarokê dipirsin. Yanî zarok yanî qirar dayîn mesela bîryara xwe mesela tu bidî derheqê tiştekî de bîryarekî tu bidî hewceye te wî yanî hîviya zarokê ve nehêlî. Mesela hene dê bav hene em bi xwe jî mesela ku nava vê karî danin nava vê îşî danin dibêje zaroka min hez nake matematîkê bixebite matematîkê hez nake tişta nebe mamoste bira wisa be yanî yanî eva qirara dibe ku hez neke dibe ku îlla pêş pêş bikevin hewce îlla her dersî de meriv Pêşketî be jî lê gerek me re bixebite ne wisa bişuxle yanî. Tabî. Ya çim wira da tiştekî ça heye wira da mesele çi ye? Zaroka ku pênc salî be, şeş salî be, deh salî be hine tişta ti hîviya zarokê hewce ti nehêlê. Yanî malbat hemû ça bûne malbat gelekî wana em ê çika zaroka xwe bipirsin. Distê wan berdin ne wisa her tiştî distê wan berdin. Tabî her tişt destê wî dane. Yanî çika em zaroka xwe bipirsin. Zarok derheqê vê mijarê de derheqê vê çi çi difikire. Ya zarok xirardayîn bîryardayîn tiştekî muhîm e tiştekî giring e. Ji bona bîryardayînê hewce ye ku background em dibêjin background yanî ew çi zîhniyeta wî de hişê wî de derheqê wê mijarê de pîşoyê mijarê gelek tişta bizan be geka. Zarok derheqê wê mijarê de tiştekî nizane kî. Pêşeroja xwe nizane mesela em bêjin çi yanî matematîkê an jî zanistiyê dayne alîkî bira dersê dinê bixebite. Ew wê qirarê ku bide gelo derheqa derheqê pêşeroja xwe de qe sewê meselê dê bav fikiriye gelo wê ça be. Yanî bona wê evna qirarana muhîm in, giring in, hîviya zarokê hewce merv nenhêle, nehêle. Yanî mesele ew e. Yek jî Ev pîşiya betlanê de tiştekî dinê jî em hewce em bîr nekin. Zarok betlan be jî nebe jî. Dema dibistanê dema betlanê ferq nake. Zarokê tu carî hewce ye ku em dûrê pirtûka nexin. Pirtûkan. Tabî. Em ê basa xwendina pirtûkan jî bikin. Mamoste ji xwe Beşa me ya yekemîn de nivîskar Rojbîn Ozkan mêvanê me bû. Me behsa xwendinê gelekî kir. Hûn jî nivîskar in. Pirtûkên we jî aneka li ba min. Em ê behsa wan jî bikin. Lê em ê stranek guhdar bikin mamoste. Bînerên ezîz hûn dikarin mesajên xwe ji me re bişênin li ser WhatsAppê hûn jî kerem bikin sibeyê mekteb we bî hûn haziriyên çawa kirin ji bo motîvasyona zarokan gelo hûn çi dikin kerem bikin hûn jî mesajên xwe ji me re bişênin telefona me 0506 657 53 62 ji vê numarê kerem bikin mesajên xwe pirsên je pirsên xwe an jî silavên xwe kerem bikin ji me re bişênin. Temaşevanên ezîz em ê straneka din ji Emîne Yiğit godar bikin. Paşê em ê bi sohbeta xwe dewam bikin. Kerem bikin. Dixwazim betere kalbim Eştera tuş min ra lazim. Belê em bi sohbeta xwe dewam bikin mamoste. Îca gelek kes ketin betlaneyê lê hin zarok hin xwendekar bi xemgînî ketin betlaneyê mixabin hin dersê wan notê wan ez bêjim ne baş hat. Îca ji bo wan hûn çi tavsiye dikin mamoste? Heyameka nû dest pê dike, sibê mekteb dest pê dike yanî bera çawa bixebitin? Bawer dikim xebata wan de pirsgêkek heye ne ku fam nakin an jî nikarin an jî kêm xebitîne. Bera çi bikin, çawa bixebitin, dê û bav çawa alî wan bikin ez bêjim. Yanî pêşiya bersiva vê pirsê em hewce evî yanî eşkere bikin. Qarne çi ye? Yanî qarne ji bo zarokekî, ji bo dê bavê, ji bo mamoste tê çi menê, tê çi wateyê? Em hewce li ser vê hinekî bisenin. Em ser qarnê nasenin, em dirêk em ça dikin, em notî wî çi be û çi nivîsî be, qarnê de em ser wî diaxivin. Qarne her tiştî, pêşiya her tiştî qarne hedef armanc nîne. Qarne ji bo zarokî amûrek e. Yanî araç. Em bêjin yanî amaç değil araç wisa dibêjin. Yanî hedef nîne, armanc nîne lê amûr e. Amûra çi ye? Zarok gelo pêşiya vê serdemê de rewşa wî ça bû, niha ça ne? Kîjan dersê de kêmasiya wî heye, kîjan dersê de baş e, kêmasiya wî tune. Em bi wê awayî qarnê binihêrin. Ku em wê awayî qarnê binihêrin, em wê çayê ça dikin, em dikarin zarokê re jî xeber din. Dê bav wê wexta ku notê qarnê nihêrî zarokê re wê xeber de. Wê bêje gelo ev dersê te yê notê wî kêm in, çima kêm e? Yanî fikra zarokê wê hilde. Zarok gelo wê dersê hez nake, gelo wê dersê fehm nake, gelo yanî dûrê wê dersê ketiye, dilsar bûye. Derheqê vê de hewce ye ku dê bav ser wê xeber de. Ez yanî tavsiye dikim, pêşniyar dikim, ez dibêjim zarok jî na, ez dibêjim bira mamoste jî ser vê meselê zarokê re xeber din biaxivin. Ya du, zarok kîjan dersê de baş be, kîjan dersê de baş be, wê dersê de dê bav mamoste wê ewî zarokê teqdîr ke, pîroz ke wê. Dibe. Ne ku her tim em kêmasiya zarokan bibînin. Tabii. Ama pîroz jî pîroz jî bikin Tabii. de dersê baş de. Yani me yani civat civaka me de tiştekî heye. Zarok dersekî de kêmasiya wî hebe, em diçin bi peretî dê bav malbat bi peretî mamosta digirin dibêjin bira kêmasiya wî em biqedînin bira notê wî baş be. Li aliyê Ewropayê em bêjin ciyekî dinê jî pedagojiya wana çi ye? Pedagojiya wana jî a ye. Yanî zarok ku dersekî de kêm be zêde guh nane wî kêmasî de. Kêjan dersê de baş be li gorî wî. ew ê wê rê de wê zarokê dibin. Yanî îro em gorî yetenega wan gorî qabiliyeta wî çi be tabii li ser qabiliyeta wî çi be ew e. Yanî em dibêjin bira her notê wî baş be, her dersî wî baş be. Tabii ew jî tiştekî yan niyeteke baş e. Lê kêmasiya zarokek bi kêjan dersê de hebe em wê dersê his dikin baş bikin. Kêjan dersê de jî baş be em guh nane wê dersê de. Em dibêjin ji xwe zarok wê dersê de baş e, notî wî rind e. Em hewceye guh nenê. Lê pedagojî ya Ewropayê wisa nîne. Pedagojî Ewropayê dibêje qabiliyeta zarokê kêjan be, se kêjan dersê de hebe, zarok bira wê rêyê de here. Em qarnê de mesela qarna zarokê de em çi bîr dikin? Em mesela muzîk bîr dikin. Dersa muzîkê em bîr dikin. Dersa resîm em bêjin wêne bîr dikin. Em dersa sporê, werzîştê em bîr dikin. Mesela van dersa da zarok gelo qabiliyeta wî heye? Gelo her zarok hewce nîne ku bibe endezyar, mamoste, bijîşk, doktor? Hewce nîne yanî zarok îla van mesleke, van pîşe yekî bibe. Zarok belkî bibe futbolîsta, belkî bibe yanî wêneker. Yanî belkî bibe senatkar yanî. Tabii, belkî hewl û xêreta wê li ser meselakê din e. Muzîkjen, belkî bibe muzîkjen da. Yanî sevan qabiliyeta wî jî hewce em bisenin. Yanî em wan tişta bîr dikin se sê çar dersa tenê em difikirin. Em dibêjin yek zarok matematîka zarokê baş e. Çunke em binêrin her kes matematîka wî hewce ne ku baş be. Her kes matematîka wî hewce ne ku zanistiya wî baş be. Zimanê îngilîzî baş be, zimanê em bêjin dersa tirkî de baş be. Ça qabiliyeta zarokê kêjan dersê de hebe hewce em sewê qabiliyeta wî bisenin wisa zarokê rê biherin. Ji mesela meha wisa sibê jî yanî meha sibatê ez bêjim meha dersên bijarte ye ne wisa. Mesela te got ya hin zarok hewl û xîreta wan li ser tiştekî din be. Mesela di dersê bijarte jî Karin bi wî awayî dersên dersan ji zarokên xwe re ew bikin hilbijêrin ez bêjim. Yanî ji xwe me besa dersê bijarte bikira yanî van dersê bijarte da kêjan qabiliyeta zarokê kêjan dersê de hebe kêjan dersê hez bike Bixwaze ez derheqê mesela zarok bixwaze derse derheqê çi zimanê erebî de dixwazim ders hildim. Zimanê kurmancî de zazakî kurdî de ez dixwazim ders hildim. Kêjan zarok kêjan qadê de kêjan branşê de qabiliyeta wî hebe an jî hez bike hez bike ez dixwazim hîn bim vê dersê. An jî mesela dersa Quranê heye. Quranî Kerîm mesela dersa wî xwendina wî heye. Zarok kîjan dersê hez bike gelek mesela dersê bijarte gelek mesela em bêjin nîskî 20 dersî heye. Zarok kîjan qabiliyeta wî kîjan dersê de hebe hewce wê dersê. An jî kêfa wan ji çi tê? An jî dixwazin hînî zimanê xwe bibin, hînî zimanekî din bibin. Tabii. Bêjim. Yanî meha Sibatê meha Sibatê dersê dema dersê bijarte ye. Yanî vê mehê de zarok ça dike dersa xwe van dersê bijarte dibistan formekî dide wana de kazekî dide wana de evê evê kazê hildide dibe malê de dibêje dibistan çi dibêje rêveberiya dibistan dibêje dibêje zaroka dibêje hûn ê Evî biherin vê forumê biherin mala xwe da kêjan dersê dixwazin sê ders heqê wana sê ders e. Yanî dersê dersa Kurdî Erebî wan der evna polê pênca şeşa hefta û heşta da heye. Pênc şeş heft karin ziman jî hilbijêre. Tabî kurmancî zazakî dikare hilbijêre. Yanî Vira de jî tavsiya me ew e em çi bêjin yanî gelek zarokên me êdî kurmancî xeber nadin. Ji bîr kirine belê. Bîr kirine. Hin yanî fehm dikin xeber nade. Xeber dide nikare binivîse bixwîne. Yanî ev mantiqeke ha heye ya zarok ji xwe kurmancî zane wê çima vê dersê ew bike hilbijêre. Yanî. Tiştekî wisa tune. Yanî îro gelek kurmancê me, gelek kurdê me xwendin û nivîsandina kurdî kurdî nizane. Erê her kes xeber dide diaxife lê xwendin nivîsandina kurdî gelek însanê me, zarokê me gelek nizanin. Yanî van tişta da jî hewce yanî civak însanê me dûrê siyasetê bifikire. Yanî du du yekî zêdetir e. Yek sifrî zêdetir e. Em ê ser vê mantiqê em ê ew bikin. Yani çiqa were bijartin jî li gorî wê jî polek amade dikin ne wisa pol vedibe yanî hejmar dibe çend be mamoste mesela? Hejmar deh e. Deh e. Ku deh zarok dersekî bêje ez dixwazim vê dersê hildim. Dibistan ça dike? Tabî wira de hine pirsgirk jî hene. Mesela Wezareta Perwerdehiyê hewce ez dixwazim mesela sevê meselê jî hewce ku bisene. Çima? Yanî norm em dibêjin kadroya mamosteya dibistanê de kêjan kadro hebe, kêjan zêde be mecbûr wê zarokê dibêje vê dersê hildin. Ku tu vê dersê hilnedî dibêje em nikarin vê dersê bidine te de. Mesela dersa kurmancî ku zazakî ku hilde zarok forma xwe de bixwaze ez dê heb bêjine. Deh zarok bixwaze. Deh zarok bixwaze. Dibistanê de destê dibistanê de destê rêveberiya dibistanê de evê dersê ku bide heye tine yanî mamosteyê ku vê dersê bide heye yan tine. Ê li her mektebê gelo heye mamoste? Mesela yani, mamosteyê dersên kurdî di her mektebê de heye yan ka tine ye ne? Yani tine ku deha biqede çi dikin mamoste tê mektebê? Deha biqede ça dibe heftê du saet dersa kurdî vedibe. Wî çay ça dibe ez bêjim çi mesela nîskê wê dibistanê dibistanekî de mamostê kurdî heye. Ew mamoste hem dikeve wê dersê de jî hem dibistana xwe de dikeve dersê hem jî dibistanê nîzik de dikare were bikeve dersê de. Yani ez mesela tiştekî wiha jî heye mesela ez mamostê Weke ku ji mamosta derve tê yani. Tabii der, derve dikare were. Ew dersê. Tabii dersa xwe temam dike. Yani mamoste hewce ye ku 15 saetê xwe temam ke. 15 saet lewra tabii 15 saet temam dike 6 saet jî yani hetanî 21 saet da hewce mamoste bixebite ders bide. Ku temam neke ça dike dibistana xwe da 5 saet da 6 saet da ku bikeve dersê da ew dibistanê dinê de jî wê dersê hewce ku temam ke. Yanî hine dibistan jî hene mesela ça dikin mesela ez bixa min zanîngeha Gaziyê de xwendiye ez mamostê Tirkî me lîsansa min lîsansa min e bilind li ser felsefa Îslamê ye. Ema dibistana me de wexta ez Patnosê dixebitîm ez bixa Mamostê Tirkî bûm lê zaroka ez texmîn dikim wî çayî nîskê sed zarokî dersa Kurdî xwestibûn, dersê Kurmancî Zazakî xwestibûn. Rêveberiya dibistanê wî çayî min pirsî got tu dikarî bikevî van dersa de? Min got ku zaroka xwastiye dersa Kurdî ez ê bikevimê de. Misalekî wira mesela dersa Kurdî jî da. Yanî wira Ew ka wî hebe mamoste ku derheqê Kurdî de agahiya wî hebe dersa Kurdî de mesela derheqê gramera wî de derheqê zimannasiya wî de hinek agahiya wî hebe dikare bikeve dersê. Yani mamosteyê din jî karin têkevin van dersan. Tabii. Yê ku kurmancî zanibe, yê ku li ser vê xebitî be. Tabii. Yani bawer dikim gerek teqez were hilbijartin ku ji bo ku polek vebe Û çiqa were hilbijartin jî bêtir mamoste têdikevin ê dersê, bêtir saetê xwe dije dikin. Em jî ji vira bêjin înşallah hilbijêrin ji bo ku pol vebe. Tabii. Ji bo ku zarokên me jî zimanê xwe ji bîr nekin. Zimanê xwe bîr nekin. Hînê xwendin û nivîsandinê bibin. Erê zanin biaxivin. Lê ew axaftin jî mamoste êdî mixabin gelek peyvên biyanî, peyvên tirkî têdixin nav zimanê xwe. Yanî ev jî pêvajoyeke, ev jî normal e, ev jî ne tiştekî eceb e. Di nav Tirkî de, di nav Îngilîzê de, di nav her zimanî de peyvên zimanên cuda yanî ziman wextê têkiliya wan bi hev re hebe, ji xwe ev jî pêvajoyeke normal e. Lê ji bo zimanê xwe em hêsantir bielmin, em hem hînî xwendinê hem hînî nivîsandinê bibin, sibê yanî meha sibatê meha Dersên bijarte ye, bera kurmancî jî, zazakî jî, erebî jî û dersên din jî bera hilbijêrin hem ji bo mamosteyên me hem ji bo zimanê me. Çi be bira qabiliyeta xwe ser qabiliyeta xwe ewî dersa xwe hilde. Yanî ders ez ez evî jî mesela tavsiye dikim. Zarokê me yê kurd mesela kurmanc bira dersa erebî jî bixwaze. Bira dersa mesela İngiliz. Erebî ji zimanekî gelekî xweş e, gelekî dewlemend e. Yani medeniyeta me ye, şaristaniya me ye. Ez mesela dersê ez ewî jî mesela tavsiye dikim. Zarokê me yê Tirk mesela ewna jî bira dersê kurmancî bixwazin. Yani mamosta firsendeke mezin e bi rastî. Xweziyaneke kesek me hînî erebî bikirane. Kesek me hînî zazakî bikirane yani erê em kurmancî zanin Heyama me de firsendeke wisa tune bû. Yani erê di heyama me de firsendeke wisa tune bû em xwe bi xwe hînî nivîsandinê yani em vira ez bêjim di navenda nûçeyan de hevalê min alî min kir lê xwezî berî niha merev hîn bûna ne wisa yani. İmkanê niha Yani imkanê niha niha derfetê niha zev baş in. Ez wisa dibînim yanî her tim ez vê nêrînê vê tiştê dinêrim. Du yekî zêdetir e, yek jî sifirê zêdetir e. Yanî em ê wisa binêrin. Eva îmkana ku destê me de hebe yanî zarok pîşê her tiştî mesela ew du saeta du saeta kurmancî ku mesela zazakî ku wê dersê hildide Belkî hine dê bav bêjin yaw du saete de ka zarokê çîn be heftê de du saete. Eva heftê de du saete mehê de heşt saete. Hetanî sal xilas dibe nîskê sed saetî zarok ders hildide. Ya ji tunebûnê baştir e, bifikirim. Tunebûnê gelek baştir. Îro ça dibe ew zarok derheqê ziman de mesela du kelîma, sê kelîma, çar peyva ku hîn be, ça dibe? Derheqê ziman zimanê xwe de hişmendiyekî hîn dibe. Yanî dibêje yanî wexta ku ez bi kurdî biaxivim ez hewce ez nebêjim konuşmîş kir. Ez bêjim bipeyvim, biaxivim. Yanî eva zarok vî hîn dibe. Eva zarok êdî bi xwe bi xwe xwe ew dike. Yanî xwe hîn Yanî jî xelkê me fiîl dibêjin ya wana nizanin mamoste yanî Nizanin ew gelek yanî dema merev li ser kurdî hebkî dixebite gelek kêra merev te yanî ew çawa bêjim mesela hin zarok yani alfaba kurdî cuda ye yanî sê herf bêjim çar herf sê herf ez bêjim cuda ye yanî xwendina wan jî cuda ye nivîsandina wan jî cuda ye hema bal min veya jî gelekî baş e. Yani gelek qaide, kural heye mesela. Ya zimanekî tu hîn bî yani nivîsandina û xwendina hîn bî yani gelek tiştek rind e. Belkî hine mesela êdî îmkan heye ça dibe êdî mamostê kurdî mesela Wezareta Perwerdehiyê de kadro hildide. Çima Awa mamosteya ku kurdî zane bona wî. Yanî Ahmedê Xanî gotiye ye derheqê kurmancî de gotiye gotiye eva qumaşa zev qumaşekî avdar e baş e lê pazara wî tine dibêje ya. Yanî îro bazara êdî bazara kurdî heye yanî. Yekî ku kurdî bizanbe îro bazara wî heye. Îro yanî tiştekî hêsan heye. Mesela hûn çima gazî min dikin? Hûn dibêjin were. Ne tam weya bigotana mamoste. Tu wek mesela mamosteyê Kurd aneka tu tê bernama me hem ji bo mêvanên me temaşevanên me tu dibî mînakeka mezin hem tu mirovekî Kurdî û tu pêşketî yî yani ev karekî bir pir bi qeymet e bi rastî. Karê ku tu dikî bazara Kurdî heye. Belê. Yani yani Ahmedê Xanî gotiye gotiye ev fekî gelek fekiyek avdar e baş e lê bazara wî tune wî çaxî belkî bazara wî tune bû êdî niha bazara Kurdî heye. Yani Tirkiyeyê de êdî dewletê de dewleta me de bazara Kurdî heye. Yani bazara tiştekî ku çêbe ça dibe qîmeta wî çêdibe. Belê. Yani êdî qîmeta wî heye Brahîm be yan çima zarok hîm nebe. Saat xweş mamoste. Mamoste tu hem mamoste yî, ez dibêjim mamoste lê tu hem jî nivîskar î. Em ê behsa pirtûkên te jî bikin. Lê berî ku em dest bi sohbeta xwe bikin, sohbeteka nû bikin, em ê straneka din guhdar bikin. Bînerên ezîz, em ê straneka din ji Emîne Yiğit guhdar bikin, paşê em ê bi sohbeteka xweş dewam bikin. Fincanê ha fincanê Eman eman fincanê Fincanê ha fincanê Gîdî no kava min kanê Fincan birne dîwanê Fincanê ha fincanê Fincan birne dîwanê Gîdî lo kava min kanê. Erzê dane dîwanê Fincanê ha fincanê Erzê dane dîwanê Gîdîlo kava min kanê Îşev şekwa baranê Fincanê ha fincanê Îşev şevka baranê Gîdîno kava min kanê Fincanê ha fincanê Eman eman fincanê Fincanê ha fincanê Gîdîlo kava min kanê. Belê em dewam bikin mamoste em bi pirsan dewam bikin. Pirsek hatiye dibêje roj baş ji we re ez Selîm Elçî divê em her tim TRT Kurdî temaşe dikin em jî gelek silavê xwe ji Selîm Elçî re dibêjin. Divê weke ku mamoste jî got em nikarin her tiştî distê zarokan re berdin ji bo ku dersê xwe çênakin ji bo ku dîsîplîna xwe hûnda nekin divê em her tiştî distê zarokan Bernedin di vê xebera we ye. Bi gelek spas dikim ji bo ew gotina we. Yan bi rastî heqeten jî mamoste di vê heyamê de pirsgirêkeka wisa heye me ser wê jî gelekî sekinî. Îca wextê her tiştî distê zarokan berdin zarok êdî naxwazin dersên xwe çêkin, naxwazin dersê xwe bixebitin. Îca em ê behsa pirtûka pirtûkên we bikin lê berî ku em dest pirtûkan bikin bera çawa dersê xwe bişuxlin mamoste ê ku dersê wan ne baş hatibê. Erê me got ê ku dersê wan baş be. Bera li ser wan jî bisekinin. Lê ji bo dersê xwe derbas bikin jî dersê çawa bixebitin em ya bêjin. Yanî serdema yekemîn xilas bû, serdema duyemî em dest pê dikin. Vê serdemê de zarok dê bav mamoste wê qarnê zaroka binêrin. Mesela dibistana sereke de qarne çi ye? Qarne êdî nadin. Niha êdî rapora pêşveçûnê didin. Gelişim raporu dibêjin bi tirkî. Eva dibistana mader de yanî dibistana pêş dibistan dibêjin ya anaokulu wira de jî dîsa rapora pêşveçûnê didin. Van rapora wê binêrin. Yan dê bav van rapora bênêre wê. Dibistana sereke û dibistana mader de zarok kêjan qabiliyetê de kêm e wê ser vana bisenin. Dê bav tavsiya min çi ye? Dê bav dibistana sereke de zarok wexta ku dest pê kir mînak didim. Zarok yanî rapora wî de nivîsiye reqema zêde Yanî hetanî çara reqema zane, hetanî pênca reqema zane. Çima şeşa hefta nizane? Wê ewî binêre, wê kêmasiyê binêre. Dê bavê çaw ke îlla mesele. Tiştekî meriv hînê zarokê bike îla mesele ew nîne tu bînî zarokê se masê bidî rûniştandinê se sandalya wî bidî rûneştandinê se masê bêjî îlla kî evî bixefte evî binivîse. Yanî her cî ji bo perwerdehiyê musayit e. Îro dê bav te mesela miletê me gelekî wana mesela gundan in, şehran in. Şehrê me, bajarê me jî gelekî wana baxçeyan hene. Tev deketina baxçe de zarok wira dilêze. Bi pelgê darê zarok çi nizane? Reqema şeşa nizane. Pelgê darê reqema şeşa çêke. Bi se xaliyê bi darekî Şeşa çêke bide zarokê bira ewa ew zarok jî çêke. Yanî her cî bona perwerdehiyê musayit e. Dê bav wisa wê binêre. Îlla ez ê milê wê zarokê bigirim bînme ser masê nîne. Xeberdana te, axaftina navbera te zarokê. Mesela derheqê mijarê ku kêmasiyê wî de hene, derheqê wî de xeber de. Zanistiyê de kêm e mesela kêmasiya wî heye. Wê zarokê ça bike bêje li gorê te em bêjin atom çi ye? Fikra te çi ye? Ramana te çi ye derheqê wî de? Yanî derheqê wê mijarê ser wê mejarê biaxive. Ya dinê dibistana navîn de qarne zarokê kêmasî wî hene. Notî wî kêmasî ye. Wan derse de kîjan kêmasî hebe zarokê hewce be ku destek bidê, pêşgirî bidê, destek bidê. Test pirtûk yanî îlla kî ez mesela ez nabêjim navbera van saeta de bira xwarina xwe bixwe navbera van saeta de bira rabe ders bixebite. Bira pir zorê nedin hêdî hêdî. Her saet her dem ji bo perwerdehiyê ji bo tiştekî hînbûnê firsetek e. 5 deqe wî jî 5 deqe, 10 deqe jî 10 deqe. Yanî Ekranê de tiştekî seyr dike, temaşe dike, wê ekranê de te dêna xwe de tiştek heye, derheqê wê tiştê de pirsa bibêje, bipirse zarokê. Ji xwe zarok meraka wan zêde ye mamosteyan her tiştê meraq dikin. Lê wextê em wan ji wan re sînorek dênin, vê saetê tê rûnê ser masê, tê dersên xwe çêkî, tê ödevên xwe çêkî. Zarok robot nîne. Erê, mesela zarok bawer dikin veya qebûl nakin, ne wisa? Qebûl nakin. Lewra li ser masê cana bi saetan rûdinên, Lê nikarin dersekê xwe jî xelas bikin. Yanî zarok robot çawa dixebite? Bi emîr komut dixebite. Rabe rabe, rûnê rûnê. Na robot êdî heyata me de, êdî jiyana me de, êdî robot jî wê çêbin. Belê. Yanî zarok hest in. Yanî ew hestê wan heye. Hine cara kêfa wî cî ye, hine cara cî nîne, hine cara bi kelecan e, hine cara dilsar e. Ev zarok yanî robot nîne, ne no robot e. Tê hine cara wan dema de wê programê de wê bernameyê de îllakî vê saetê rabe vî saetê rûnê tiştek wisa zor e. Lê zarok bixa xwe wê otokontrol ke tê ewî hîmê zarokê bike. Ew ew çênabe ceza tabî kî mesela ceza xelat. Ama ev ceza xelat jî em dibêjin mesela bi tirkî dibêjin ya dış faktör yani derva. Bi derva nabe. Zarok hîdî hîdî wê bi hundirê xwe de wî hel bike. Yani li ser xelat û ser ceza jî gelek nîqaş hene mamoste. Tabii. Hin dêrûnnas qet tewsiye nakin. Hin mamoste û dêrûnnas jî dibe gelek gerek hebe. Lê mixabin zarok jî Bi xelatê gelekî motîve dibin. Rast. Yanî lê gerek wextê pir bielmin jî mamoste bê xelat jî tiştekî nakin. Ne wisa? Di vê meselê de jî gerek sînoreke wilo taybet hebe. Yani dê bav gerek pir diqet bikin di vê meselê de jî. Yanî bona zarok ku dîsîplîn hilde ceza û xelat rast e. Hey cara lazim e, pêwist e lê ceza û xelat jî tenê bi kêr nayê yanî nabe. Zarokê bixa hine tişta de tê rûnê tê zarokê de zarokê re xeber dî biaxivî. Zarokê wan mijara wan mesela wê hundirê xwe de hinekî biqedîne wan îşa. Wê otokontrola xwe bike. Yanî armanca pedagojiyê, armanca perwerdehiyê ya herî mezin ew e ku zarok bixa bixa xwe otokontrol bike. Zaroka ku xwe otokontrol neke, eynî em çi dibêjin, dibêjin pedagojiyê de dibêjin Pavlov'un köpeği. Yanî yanî xwarinê bidê ew çi be? Emrê te çi be bide bide tabî bide kirin. Xwarinê nedê nadî kirin. Tiştek wisa tune. Yanî ew ceza xelat her tim kêr nayê. Lê bona dîsîplîna zarok xwe bi xwe bi xwe dîsîplîn bike, xwe bi xwe bi xwe kontrol bike, zarokê re ew tiştê ku nake derheqê wê tiştê de hewce ye tu biaxivî. Yanî hem xelat jî lazim e, hem ceza jî lazim e, lê tenê serê xwe ewna jî kêr nayên. Hin dê û bav jî bi tirsê zarokê xwe kontrol dikin, ev jî gelekî şaş e. Divê Sînor wê hîn be, zarok bê sînor nabe. Bê sînor nabe, lê tirsê jî her tiştî nabe mamoste. Hin dê û bav yanî dibêjin zarok bera ji bera hurmetê bidin dê û bavê xwe ku biya wan bikin. Ne ku ji bo ku ji wan tirsin bera biya wan bikin. Yan gotineka wilo wisa jî heye. Ew jî gelekî bala min dikişêne bi rastî bera zarokên xwe jî netirsin, netirsînin. Tabii. Bi xweşîkî her tim bera tev bigerin. Rast. Em bêjin. Yanî dê bav bixa, mamoste jî bixa bi tevgera xwe, bi jiyana xwe wê bona zarokê mînak be. Yanî ku tu bêjî zarokê de va çopê xwe vê qirêja xwe nevîje wan dere de derdorê xwe paqiş binêre. Lê tu bixa çopê bajî û re de tu feyda wî tê nabe. Tu feyda nake. Zarok me dinerin em bêjin. Saet xweş mamoste wextê me pir nema. Me got tu nivîskartî jî dikî yan tu nivîskarî. Ez dixwazim pirtûkê jî pirtûkê te jî nîşanê bidim. Dixwazim hepkî behsa wan jî bikim. Kamera kare ji nêz ve bikişîne. Farabî, Yunus Uygar, Farabî felsefesinde bilgi ve mutluluk. Her wekî din ev jî Kurdî ye mamoste ne ne wisa. Peyvname ji bo xwendina destana Mem û Zîn rêberek. Veya jî ji nêz ve nîşanî bidin. Anika vana tê çapkirin mamoste te vana kengî nivîs nivîsand? Tê çapkirin de li gorî mesela ser înternetê ku dixwazin li gorî tê çapkirin. Kîjan ewilî nivîsandî? Ewilî ewilî peyvname. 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 Ji bo xwendina destana Mem û Zîn Yani me hêca ber dersa bijarte me behs kiriye. Mesela hine peyv hene êdî me bîr kirine lê kurdî ye lê me bîr kiriye. Destana Mem û Zîn destaneke dirêj e. Nav û deng e. Nav û deng e dirêj e bi naveroka wî jî dirêj e nav û deng e bi yanî çîroka wî jî navdar e. Ahmedê Xanî wê destanê de gelek peyv bikaraniye lê me wan peyva be bîr kiriye me. Belê. Em me hêca em mesela peyveke zev hêsan e dikarim bêjim mesela em mesela jiyana xwe ya rojane de em wan peyva me bîr kiriye. Çi ye mesela em dibêjin agahî. Agahî me bîr kiriye dî. Mesela gelek tişt me wana de bîr kir. Gelek peyv. Bona bona van peyva bona ku van peyva dîsa em xurt kin bona min nivîsîbû. Farabi felsefe. Farabi felsefesinde bilgi mutluluk ew Tirkîtî min nivîsî. Mastra min li ser Farabi ye. Saat xweş. Naveroka wî ser felsefa Farabi ye. Farabî yanî agahiyê û serfiraziyê yanî navbera wan her tişta de dibêje têkiliyek heye. Sewê têkiliyê me nivîsiye. Saet xweş mamoste, mamoste û nivîskar Yunus Uygar. Saeta te xweş gelek spas dikim. Ez gelek Bi hatina te ez gelekî kêfxweş bûm. Oxtê me nema. Gotineka te yî bi dawî hebî mamoste tu dikarî bêjî. Ez dixwazim dersê bijarte de bira zarok kurdî hildin. Dîsan bî bîrxin belê. Tabî em dîsa bî bîrxin. Yanî zarokê me pêşeroja me ne bona me giring in muhîm in. Dê ba jî bira bi vê mantiqê bi vê nêrînê van mijara binêrin. Îşala mamoste yanî îşala ev program ev bername Ji bo temaşevanên me bibe mînakeke mezin, ji bo dersên bijartî jî me beşa yekemîn de jî me behs kir, beşa duyemîn de jî me behs kir. Îca qerara wan em bêjin. Gelek spas mamoste mala te ava. Sağ ol. Belê temaşevanên ezîz me vê hefteyê jî bernama xwe bi dawî kir. Em ê bi straneka xweş we xatir bixwazin, bimeynin di nav xêr û xweşiyê de. Dembaş. Çita Diyarbekir weylê weylê wa weylê Eşqa te bûye zekir weylê weylê wa weylê Roj pir naziya dikî weylê weylê wa weylê Îşev te ji min dîn kir weylê weylê wa weylê Roj pir naziya dikî weylê weylê wa weylê. Keçika Diyarbekir weylê weylê wa weylê Xezal ji te şerm kin weylê weylê wa weylê Tirêjin bedana te weylê weylê wa weylê Ket dilê min perçe kir weylê weylê wa weylê Tirêjin bedana te weylê weylê wa weylê Ket dilê min perçe kir weylê weylê wa weylê Keçika Diyarbekir weylê weylê.